Hevalno silav ez Perî îro ez dixwazim ji we re terîfek gelek xweş nîşan bikim. Masî em ê çêkin. Masî em ê bi spanax çêkin, rihanê kesk çêkin, bi firingî çêkin, lîmon jî hebe endirê wî de, zencefîl jî wê hebe endirê wî de, rûn biharat û şîrê guzeyîn vê. Ka em dest pê kin hevalno. Pêşî ez ê masiyê xwe marîne bikim. Lîmon jêkim û avê wî li ser masiyê xwe dikim. Hinek xwê û biber bikim ser ji her du alî. Ez ê hinekî zencefîl rende bikim. Û sîrek ez ê rende bikim. Û her tiştê bavêjim ser masiyê xwe. Heta masiyê min marîne dibe hevano ez ê firingiyê Ops ez ê firingiyê xwe amade bikim. Sirê xwe jî hûr bikim. Masiyê xwe derbazê xweşxaneyê dikim. Û her alî nêzîkî sê çar deqe ez sor dikim evano. Baş e evano masiyê min ji her du alî sor bû ji ber wê jî na ez masiyê xwe derbazê tebaxê dikim. Û derbazê firingiyê xwe bibim. Ez ê hinek rûn bikim ser xweşxanê û sîrê xwe derbazê xweşxanê bikim. Firingiyê xwe em derbazê xweşxanê bikin. Ano firingiyê min sor bû, ez ê ispanakê xwe niha bikim hundir. Ez ê hinekê xwe bikim hundir. Hinek biberê reş û şîrê gûzê hîndê ez dixim nav hevano. Binêrin rengê ça xweş çêbû evano. Gelek xweş tê xuya ye. Hinek parmezanê min heye, ger hûn dixwazin hûn dikarin zêdetir jî bixin nav, hê xweştir dibe. Dixin. Ez ê rihane kesk jî hinekî hûr kim. Ez masiyê xwe derbazê xweşxaneyê dikim dîsa. Fesleyenê xwe jî dikim ser. Ev qeseba nû min ji we re terîfê xwe yê xweş nîşan kir. Ez hêvîdar im hûn ê biecibînin û li mal jî çêkin û bi noşê can bixwin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Bye.